Peyama hevkemi u piştgiriya rekirava ciwanin hizba sosyal-demokrata Alman ji yeketiya ciwanan u hemu xelke İran u Rojhilatê Kurdistanê. Rekirava ciwanin hizba sosyal-demokrata Alman bo piştevanî li nêrîzatiyên İran u Rojhilatê Kurdistanê peyamek belav kir û ragihand. Em vekî rekirava derhek şehîd bûna dehan ciwanên Kurd, hevkemiya xwe ligel rekirava yeketiya ciwanên demokrata Rojhilatê Kurdistanê didne xuya piştîriya şoreşa hemû xelkê İran, Kurd, Belûç û xelkê serhîlder ku bo azadî û kerametê hatîne ser şekaman ra digehînin. Di peyama rekirava ciwanên hîzba sosyal-demokrata Alman hatiye. Çend rojek xelkê İran û Rojhilatê Kurdistanê dîjî rejîmeke diktator xwe nîşandane dikin ku ev rejîm bi tundûtîcî û hovanê bersiva keyranên civakî û nebûna rewayiya siyasî dîde. Civan li hêla pêşveya van nêrîzatiyan de ne û di demeke de internet bi temamî hatiye dahîstin ku ji aliyê rejîmê ve rûbîrûyê tundûtîciyên hov dibin. Em vekî ciwanên sosyal-demokrata Alman hevkemiya xwe dîgel rekirava yeketiya ciwanên demokrat a Rojhilatê Kurdistanê dîdene xuya û ligel û xelkê İranê, Kurd, Belûç û xelkê serhîlder ku bo azadî û kerametê hatîne ser şekaman dîsekinin. Em bi hevdengiyê ligel hemû xelkê İran û Rojhilatê Kurdistanê ne ku dîjî rejîma axundan û bo azadiyê xwe nîşandanê dikin. Destîlata axundan jî mêjveyê dawî pê hatiye.